Hêzên dije tîrorê yên Herêma Kurdistana Iraqê dibêjin layenên nenaskirî îro çarşembê heşt raket avêtine bingehekê serbaziyê Tirkiya li bakurê Iraqê. Du ji wan raketan li hundirê navendê ketine. Jêderekî ewlekariya Iraqê ku nexwestiye navê xwe eşkere bike dibêje kesekî Iraqî di bingehê Zilîkanê leşkerê Tirkiyê de birîndar bûye. Heta niha çi aliyan berpirsyariya êrîşê negirtiye stoyê xwe. Bi dehan sal e Tirkiye li dijî Partiya Karkerên Kurdistanê PKK di wê herêmê de operasyonan dike. Çi agehî li ser wê êrîşê hene Kawa Omer Peyamnêrê Dengê Amerîka li deşta Neynewa niha bi me re ye. Kawa dem baş yanî em çi dizanin li ser wê êrîşa ku îro hatî kirin li ser wî bingehê leşkerî ê Tirkiya li Zilîkanê? Dembaş bîner û bîserên Dengê Amerîka, niha ez li qeza Şêxan im nêzîk serbazgeha Zîlkan ku beriya çend demjimêran êriş li ser evê serbazgehê hate kirin ji bal grûpekê çekdar ve bi navê Tehrîr El Iraq ku ev grûpe yeke ji balên Heşda Şe'bî û hebûna wê heye di nava Qeza Mosilê de û derdorên bajarê Mosilê û bi taybet li bakurê rojhelatê deşta Neynewa evî gropî çalakiyên bi hêz li van deverên min amaje pê kirîn hene. Di beyannamekê de ku di malperê xwe yê fermî de ragihandiye ku ev e duwemîn car e Ew êrişê dikene ser evî serbazgeha Zîlkan. Ji ber wê yekê ye ku çekdarên DAIŞ li vê deverê nemayne. Ew dibêjin gelo boçî serbazgehên Tirkiya li Deşta Neynewa ye? Çi bahanek heye ku ew li vê deverê bimînin? Ev e şilayekî ve şilayekê dî ve dexîl min digel çendîn xelkê derdorên serbazgehê peyvî ku Bizanim kanê re'ya xelkî çi ye li ser vê êrişê. Wesa dane xuya kirin ku her ji destpêkê û heta niho tirseka mezin li cem xelkî heye demê êriş tête kirin ji ber ku êriş ev ev moşeke armancên xwe bi dirustahî naînin ku dikevne derdorên serbazgeha Zîlkan bîte sedema wê çendê ku kuştî hene, birîndar hene yên xelkê sivîl gelek caran di werzê havînê de Zeviyên wa yên dexl û danî têne sotin. Ji ber wê yekê ewan jî tirseka mezin dilê wa de heye. Belê bi fermî Kawa, çi hikûmeta Iraqê çi jî hikûmeta herêmê çi daxuyanî li ser vê êrîşê dane, li ser ziyanên wê yan Tirkiye tiştek gotiye li ser wê na? Heta niho helwîstê hikûmeta navendî çi helwîstek ne ragihandiye hember evê êrişa tête kirin. Dîsan dije tîrora Herêma Kurdistanê jî ragihandinek belav kiriye ku êriş li ser evê serbazgehê hatiye kirin bi heşt moşekên katyûş ku li serbazgehê û derdorên serbazgehê dayne. Gor wan zanyariyên gehiştîne me ku bi tenê kesekê birîndar e ew kes jî Iraqî ye, digel leşkerê Tirkiya kartiyetin ew hatiye birîndarkirin. Belê baş e ew komela gotî ku ew berpirsyar e ji wê êrîşê. Çendê cihê wê yan sengiya wê di wê herêmê de heye? Çunku ez bawer dikim hêzên ku ser bi komelên şîeyan gelkê ne deselatdar in li wê derê. Dexîl dengê te Bibûre kawa min got ew kesên ew ew layenê ku berpirsyariya wê êrîşê bi stoyê xwe ve girtî çendê giraniya xwe ya ya serbazî li wê herêmê heye? Dexîl di nava bajarê Mosilê de û li derdorên bajarê Mosilê wekû min amaje pê kirî Grûpên cuda cuda yên çekdar hene ku ev grûpe bi giştî ser bi Heşda Şe'bî ve ne û baladest in. Yanî çalakiyên gelek berfireh dikin û bi taybet li Deşta Neynewa ku li bakur û rojhelatê Deşta Neynewa gelek şîe mezheb têne dîtin. Ji ber wê yekê nifûza wan, hebûna wan li wê deverê gelek a pêz e û çalakiyên berfireh dikin, baregayên wan hene. Belê. Kawa Omer Peyamnêrê Dengê Amerîka li Deşta Mûsilê rastê xwe bi me re bû li ser êrîşa li ser bingehê leşkerê Tirkiya li Zilîkan îro hatî girî. Gelkê spas.